ئێمەش ئەم ڕێگایە شکەبەین ئیشەکەین خۆ دانانیشین دە سەوسان ساڵێکی تریش و دوو ساڵی تریش هەر سەیری ئەم حاڵەتە بکەین. Pêşniyara Cîgirê Serokê Parlemana Iraqê ji bo derbasbûn ji vê krîza darayî û dabînkirina mûçeyê fermanberan, karvedanên cuda cuda li pey xwe anî. Di pêşniyara Aram Şêx Mihemed de hatiye, pêwîst e li bûdceya sala 2017 hikûmeta Bexdadê girêdayî bikin da ku ji warê yasayî ve bi avayek rasterast serederî digel parêzgehan bike. Fraksiyona Partî li Parlemana Kurdistanê ev pêşniyar wekû îxanet, xwefirotin û her wisa dijayetiya serxwebûna Kurdistanê da nasandin. Li hember de hejmarek parlemantarên Parlemana Kurdistan piştevaniya xwe ji bo pêşniyara cêgirê Serokê Parlemana Iraqê nîşan dan û dibêjin, ger hikûmeta herêm nekare îdareya gelê xwe bike gereh cêgirekê ji bo wî peyda bikin. ئەگەر هەرێمی کوردستان مافە داراییەکانی خەڵکی کوردستان نەدا و بووبێتە هۆکار بۆ بڕینی بەشە بودجەی خەڵکی کوردستان بەڕاستی هەرێم ستەمی لە خەڵکی کوردستان کردووە، لە پارێزگاکان کردووە. ئێمە بۆیە هەرێممان هەیە بۆوەی کە مافە دەستوورییەکانمان بە یەک پاکێج لە بەغدا دەست کەوێ. بەڵام مەسەلەی نەوت، فرۆشی نەوت بە سەربەخۆ، نادیاری داهاتەکەی وای کردووە ئێمە لەگەڵ بەغداش بەشە بودجەمان ببڕێ، لە ناوخۆش شەفاف نەبێ و خەڵک ئەم سزایە بدرێ. Yekitiya Niştîmaniya Kurdistan ku ji aliyê hindek welatiyan ve bi vêne tête tohmetbarkirin ku tevlî çêbûna krîzan bûye, endameke vê hizbê li Parlemana Kurdistanê got, Gere hemû têkiliyên navbera Bexdad û Hewlêrê dîvdaçûn bo bêne kirin û lihevkirinek nû bikeve rojevê de. دەبێ خەڵکی کوردستان فشار بخاتە سەر حزبە سیاسیەکان ناو ماڵی خۆیان یەک بخەن و پرۆژەیەکی سیاسی ئابووری نوێیان هەبێ بۆ ڕێکەوتن لەگەڵ بەغا بۆ ئەوەی بوجەکە بۆ هەرێمی کوردستان بنێرێ لە بەرامبەردا نەوتی هەرێمی کوردستان دەبێ لە ڕێگەی بەغداوە بفرۆشێ. Parlemantareke Yekgirtû li Parlemana Kurdistanê got, Bawerî bi karbidestên herêmê çinîne da ku dahata parêzgehan radestî Bexdadê bikin û vê demê pirsgirêkeke dî digel Bexdadê çêdibe. Lê her dîsa پشتەڤانیە خۆ بۆ ئاخفتنێن ئارام شێخ محەمەد نیشان دا. پارێزگایەک لە پارێزگاکان یا چەند پارێزگایەک لە پارێزگاکانی هەرێمی کوردستان بۆیان هەبێ ڕاستەوخۆ لەگەڵ بەغدایە مامەڵە بکەن ئەوە هەندێک گومانی لەسەرە چونکە داهاتی ناوخۆ لە پارێزگاکانی هەرێمی کوردستان لە بەعزێک پارێزگا حزبی گەورە بەخێوەکا جا ئایا داهاتی ناوخۆ ڕادەستی بەغا ئەکرێ؟ ئێمە لەگەڵ هەموو چارەسەرێکین کە مووچەی فەرمانبەران دابین بکا و پشتیوانیشی لێ ئەکەین و هەرچیمان پێ بکرێ لە پێناویا ئەیکەین. Ji destpêka çêbûna krîza darayî heta niha hindek ji aliyên siyasî projeyên xwe ji bo derbasbûn li krîzan êxistine ber çavan lê heta vê gavê bizavên hikûmeta herêm ji bo çareserkirinê encam çi nebûye û roj bi roj rewş dijwartir dibe.